Îjan ev yadaşta 13 xaliya di navbera namzetan û ofîsa Komîsyona Bilinda Hilbijartinên Iraqê li Duhokê hatiye îmzakirin. Ji bo gelek mebestan e ya ji wan anha li ser astê medyayê û sosyal medyayê dihête kirin, îstîfzaz û sivikayetî bi hev kirine di navbera kandîdan. Hinek ji wan gava li bernameyên televîzyonî derdiçin weke dujminan bi hev re diaxivin, hev biçûk dikin, dişkênin. Bizanim ev îmzakirine û ev yadaşte peymaneya hatiye îmzakirin dikare rêgir be ji sivikkirina hev êdî bisekine û şikandina hev bisekine. Ji Hêjayê Yûsif Selman şarezayê warê hilbijartinan ji Duhokê dipirsim. Hêjayê Yûsif gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Tu vê peymanê çawa dinirxînî? Baş e di vê demê de hatiye kirin. Mumkîn e bikare rêgir be ji zêdetir ji sivikkirin û şikandina hevdû di navbera kandîdan. Belê, spas bo hewe, silav bo hewe bo bînerê hewe. Derbarê evê belgename hatiye îmza kirin ji qîbelê berbijêra ve virket gel komîsyonê li ofîsa parêzgehan. Bi rastî dîtname pêngaveka pîçekê paşkeftî bû. Yanî diviya ba gel qonaxa xwe palawtinê û rêvebirina prosa ya terşîhê ve qewaid silûk e û em bêjin rewiştê reklamê ne ya berbijêra diviya bihat ba îmza kirin. Lê wekî dibêjin Direng jî bête îmzakirin, çêtir e şindê ku nehête îmzakirin. Babetê vê laperê henî jî bûn dê bû wekî cenabê te behs lê kirî bûn dê bû ku rêzgirtin navbera berbijêra de hebîtin, zêdekavî ser hewît yek û du nekin, bi şêweyekî rêk û pêk û aram ev xewa henê birêve biçitin bûn dê ku roja hilbijardina ji mêşkê dengderiyê safî bîtin û we bizanin ku dê bi çi şêwe her berbijêrekê bo xwe destnîşan biketin bûn dê ku dengê xwe bidetê. Yanî bi reya te dikare rêgir be ji vê şikandin û sivikkirinê? Zanî babetê eva cenabê te jî behs lê kirî ser dezgehê ragihandinê û babetê çavpêkeftina û em bêjin penala van babetê tenê ev babetekê siruştî ye bi dîtina min. Yanî heta li ser borê mezintirîn welatê ku ji rûyê demokratiyetê ve pêşkeftî jî heye. Çêt Emrîkya bin, çêt Ewropa bin. Yanî ev babetê wextê em bêjin babetê berbijêrkirina ferdî an ku em bêjin zimnê qewarekê biçîkê yê hilbijardina ekîd her berbijêrek dê pêkuleke dibûn dê ku kêşe û ew bêjin serinca dengderê bi xwe rabikêştin. Yanî ev yem tiştekê tebîî ye. Bes tiştekê dî ye beramberê vê min ê ciwanê dîtî ser cada bi rastî Vê carê berbijêra ji hemî carê dî pitir pêgîriya rênema û yasa hilbijardina û qewaid silûka ya ya prosa reklam hilbijartina hatiye kirin. Ema ya televîzyonê dîdam tiştekê tebîî ye. Her berbijêrek di mihawlê ketinê beramberî xwe welê biketin bûn di ku dengder bi roja hilbijartina reyayî berev evî berbijêrê Ema bi destxistina dengên zêdetir bi şikandina hevdû yanî ev e demokrasî ye, ev e layiq e. Bi taybet ji bo guh û çavê bînerî, dengderî. Ne zanî çawa ye. Yani zanî me li Kurdistanê nexasme yani ev ji nota duyê were em ê prosê yê hilbijartina û yê veguhastina desthilatê bi şêweyekê yê aram û yê silmî em ê dibînîn ya bi rê ve diçîtin. Nexwe yanî heke cenabê te li bîra te bîtin hilbijartinê Amerîka xwedê zûrê seqetir navbera berbijêrê serokatiyê hatine gotin wan panala de ku navbera wan dihatîne bi rê ve birin ku panalê resmî bûn we Dezgeheke reklama Emrîkî bi rêve dibirin. Her wisa welatê dî jî. Ez bînim ev ne kêşeka geleka mezin e yanî wekû ser kenalê televîzyonê. Bi qeder ma gehandina bernameyê van berbijêra ya giring e bo xelkî. We bi dîtina min jî eger pitir terkîz li ser bernama bihête kirin we li ser şêwazê karkirinê Perlemanê Îtîhadî de nexwastime li wêrê şêwazê karkirinê ferq e ji Perlemanê Kurdistanê. Bi tekîd li wêrê Hevkarî û hemahengî navbera yek û du de esasê serkeftinê ye. Yanî bi gelek babeta nexwestime qanûna mazinê hindek babetê dîn hindî ê girtî bin bêguman. Bes bila em ji bîr nekin jî yanî em bijîn ne her tiştekê bête gotin rastî ye. Yanî navbera berbijêra de rengê ev rike milmilaneka zêde ye êkê dî yê ştikînî bûn ku denga bi dest xwe ve dimînin. Bes bêguman ji wê rê dîtina min bo qonaxa bê de nexwestime de ku tîmek kar ke. Ewan weke kandîd propagandeyê bû dikin xwe tînine pêş. Wiha xwe tînine pêş ku ev cihê ku diçinê ne perleman e, dezgayekê teşrîî û yasadananê ye. Mumkîn e wekî hikûmetê xwe tînine pêş, biçine cihekî ku tenfîzî bîtin. Mentiq e. Bi tekîd yanî ev ev babetê te azirandî. Bi dîtina min xaleke zora giring e we divêtin berbijêr jî vê bizanin we di heman dem de dengder jî vê bizanin. Yanî ew axiftina berbijêrekê dibêjîtin bo bo wî xelkê dengder ku dengê xwe bidin divêtin dengder wê bizanin ev e ne perlemanê Kurdistanê ye ev e perlemanê Iraqê ye ew sekterên wê re têne digengeşe kirin ew babetê li wê re biryar ser tête dan yasayê derkevin ferq in şêt herêmê. Yanî bo nimûne li perlemanê Iraqê behsê qîrkirina cada nayête kirin yan gihandina avê yan çakkirina barê kehrebê ya babetê dibêjin ê xedemiyê bi girêdana jiyana rojane xelkî ve girêdayî bi qedir ma girêdayî mesela bûne babetê muwazinê ye. Babetê pêşmerge ye, babetê cêbecêkirina madê 140 e. Gelek babetê diyê ku girêdayî herêm pêwîst el Bexda biryar ser bête dan anku bêne cêbecêkirin. Ev şaşiya kê ye hêjayê Yûsif? Yanî We xwezî berbijêrê me şêweyekî giştî demê têne ser destgehê te ragihandinê vê babetê pêş çav bigirin. Namzedkirina va kandîdên lawaz yên ku nizanin diçine ku derê, li wê derê dikarin çi bikin. Ev e sûcê kandîda ye yan jî sûcê wan partiya ye ku derfet daye van kandîdên lawaz nizanin dê çine kî ve dişên wêrê çi bikin. Ez neşêm bêjim kandîdêt lawaz û nelawaz. Çunkî ev e babeteke girêdayî şêwazê karkirina berbijîrek bûn dê ku dê çawa jî dengê dengderî bi xwe rakêşin. Ku ser atîfa dengderî şûr diketin. Yanî ferq e tu bê axiftina xwe arasteyê mêşkê dengderî bikey û tu ferq e bê arasteyê dilê dengderî bikey. Cihê daxê ye gelek ji berbijêra xîtaba xwe arasteyê dilê dengderî dikin. Bûn dê ku dengê wî bi dest xwe ve bînin. Ya dirist ev e yanî mirov hindek soza nedetin sibê neşê cêbecê biketin. Bila bi bîra me bîte piştî çar sal dît întîxabateka dî jî hêtin. Yanî ew xelkê ne jî roj bi rojê astê wan rewşenbîrî û têgehiştina wan bo bo barê siyasî û yê destûrî yê dewletê roj bi rojê baştir ê lê têtin. Fe baştir ew e mirov însaneke rastgû bîtin sozê di xwe de. Da sibehê ew rêja şêtin cêbecê biketin xelkê pê bihesînin ku te încazeke Hêja Yûsif, du serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê jî gotî. Çunkî waqeya Iraqê jî tebîî ferq e gelê herêmê. Du serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê gotî divê xelkê me hişyar bibîtin. Yanî ji bo demkî serdane çin atîfeyên wan bihêne bikaranîn divê bizanibin ew kandîdên em dişîne perlemanê Iraqê kandîdên bihêz bin. Heger kandîdên me bihêz bin em bi hêsantir dikarin heq û mafên xwe yên destûrî û yasayî bi dest bixin. Bi reya te çend giring e ku hemû partî stratîjiyeta xwe diyar bikin, dengder jî hişyartir bibîtin heta ku bizanîtin dengê xwe denekê kî çîte perlemanê Iraqê, ew mesleheta xwe ya kesî diçîtin, li ser mesleheta xwe ya kesî diaxivît yan ya giştî. Belê, bêguman yanî eger ez li vê re derfet hebîtin yanî reyekî li vê re bêjim wekû hawlatiyekî herêmê berî wekû şirovekarekê barê hilbijardina. Yanî me erkekê gelekê bilindê ser milê vê xelkê diçine Bexda. Yanî bi navê vê miletiyê diçine Bexda, bi navê vî dengderiyê diçine Bexda. Kêşên me gel Bexda gelek in. Geleka giring e mirovê rastgû bîtin. Geleka giring e mirov bizanît ka mirov li kîrê kar diketin, ku sekterê di karê mirovî çi ne. Geleka giring e mirov emanet kar biketin. Geleka giring e tu rastiyê bo miletê xwe bêjî. We li wêrê jî şerê bo yê miletê bikey. Ne wekî xelkekî meselen bo nimûne me me pitirş 50 perlemantara li Bexdayê têne ke hudûdê 58 eka me tên. Geleka ji wan em nizanin ka çi kar dikin li Bexda. Yani her mucaret endam perleman in. Yan jî xelkekê newleyê şerî jî dikin. Vêca di vê re de vêt em bizanîn ka meselen bo nimûne ev xelkê diçine Bexda erkê me çi ye vêt em çine Bexda wekû endam perlemantar eke em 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 was sifeteke am deyne xwe. We divêt em rastgû bîn. Em zanîn peyama me çi ye, erkê me çi ye. Yan ba em neçîn baştir e. Yani wextê tu çiye wêrê vêtin bi tu tu barê hikûmeta herêmê jî sivikê li wêrê. Barê vê serbora herêmê sivikê wêrê. Çunkî li wêrê şereke şindê mastira kî me behs lê kirî babetekî xizmetguzarî ye. Şerekê neteweyî ye, şereke qanûnî ye, şereke yani hindek sekterê li wêrê heyn. Heger hawlatiyê herêmê hay lê hebîtin û bizanîtin ka çi gengeşa munaqeşe ser têne kirin, wele yek dinya dê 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 ferqekê vîte di mewzûê de. Lewma jî peyama serokê hikûmeta herêmê fiilen peyameke cihê xwe daye. We xwezî hemî layanê siyasî bê ferq û cudayî ez vê axivînê dibêjim yê bi derkevîte li wêrê ruha vê peyamê bi cih bîntin we bişên li wêrê fiilen bergîriyê ji maf û destkeftiyê vê miletê li Bexda bikin. Gelek spas bo hêjayê Yûsif Selman, şaraza di warê hilbijartinan da ji Dihokê êvar baş hêjayê Yûsif. Tu her hebî. Spas.